Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rumet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Mala kêfxweş. Ew jiyana nabeyna jin û mêr, ewa ku bi rengekî seadet, bi rengekî xweş, bi rengekî rehet derbas dibê, her kes ji me lê digerê. Û ev daxwaza her yekî ji me ye, çi jin bê, çi mêr bê, çi kur bê, çi keç bê, çi kesên ku berê wan li zewacê ye û çi ew kesên ku ev çend sal jî zewicî ne. Seadeta zewcî, kêfxweşiya di hundir wê malê de em hemî jî lê digerin. Me behsa çend bingeha kir ku em li ser wêna derbas bibin. Me behsa bingehê bingeha ku mirov çavê xwe ji kêmasiya bigirê. Me behsa bingeha ku rêzgirtin gerek nabeyna jin û mêr peyde bibê. Bingehê alîkariyê di nabeyna jin û mêr de, bingehê ku di nerîna min de ji yar ji hemika jî muhimtir ku semyanê malê hebê. Îro Ez dixwazim berê axiftina xwe bidime xwişkê xwe, bidime keça, bidime jina. Teban şîret wê di wextê xwe de jî wê ê zê berê xwe bidime zilama jî. Û lê îro ez dixwazim yanî ku axiftina min wekî şîreta bin yan jî wekî da yanî em hemî jî yanî ji bo xatirê ku gotina şîret belkî carna bê fêmkirin inu welayî win xerab in û ez ê mutekellim ê ku ez diaxivim ê me yanî ji we çêtir im yan jî jiyana min mîthalî ye serê 100%. Ew gotin ne dirist ye û em jiyana me hemî bi rengekî nisbî derbas dibê. Lê em birayê hev in, em bi hev re muhawele dikin, hewldanekê dikin ku em tiştna bêne bîra hevdu, bibê sebeb û bibê sedem ku em karibin guhertinekê bixine jiyana xwe de û em karibin jiyana xwe bi rengekî rehet, bi rengekî xweş, bi rengekî dirist em derbas bikin. Ji ber vê yekê îro axiftina min wê ji xwişka re bê. Berî niha demê ku zemanê berê demê ku şermî di nav xelkê de hebû, demê ku demîrê xelkê şiyar bû, hinganê her kes nas dikir çi ji wî re ye û çi wacib jî di sukra wî de heye. Lê îro mixabin yanî zimetên xelkê, demîrê xelkê xira bûne, şermî jî di nav civakê de winda bûwe, xelk hemî jî bûwe însanekî enanî, her yekî li ê xwe digerê û pirsiyar nake ka çi wacib di sukra wî de ye. Zemanê berê ne bi vî rengî bû, xelk şerm dikir, xelk wacîbatên sukra xwe de nas dikir tîcahê civaka xwe, tîcahê malbata xwe, jin miqabilî mêrê xwe û di eynê weqt de jî zanîbû jî çi mafî wî ye, çi heqî wî ye. Ez ê berê we dime yanî şîretek çawa zemanê berê dayik şîret li keçê xwe dikirin. Di çîroka re derbas dibê Jinekî misilman bi navê xwe Esma El-Fezarî ye. Roja ku keça wê na bû bûk, wextê ku keça wê na li ber dergehê malê ye û dixwaze derkeve herê mala êzava mêrê wê na, keça xwe sekinandiye û şîretên dawî piştî ku wacîbatê xwe kirine ev keça hana terbiyet kiriye bi dehên sala, şîretê xwe yî dawî vê cel keça xwe dike. Ji keça xwe re dibêje dibê keça min. Tê ji wê mala ku tu tê de zaroktiya xwe derbas kir te qedand, tu ji wê malê derdikevî, tu diçê livînekî nû, ew livîn ji te re nû e û tê têkiliya zilamekî dikê te ewna nedîtibû. Jê re bibe erd û wê ji te re bibe ezman. Jê re bibe eme, jê re bibe kole û wê ji te re bibe jê re bibe cariyek û wê ji te re bibe kole. Esma ev jina hane wextê ku van şîreta li keça xwe dikê yanî xitekî mutekamil, xitekî kamil ji keça xwe re dê diyarkirin çawa di jiyana xwe de karibê kêfxweşiyê derbas bikê. Teban wextê ku vê şîretê jî dikê ji ber ku dizanê ê miqabilî wê jî ew zilam xudanê demîrekî şiyar e. Ji ber ku hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam li hişê civakê ye, civak civakekî heqê xwe û mafê xwe nas dike û wacîbatê di sukra xwe de jî nas dike. Ew wacîbat ew ê ku Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî de Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Enes xadimê Pêxember eleyhî selatû weselam. Demê ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, La yu'minu ehedukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsih. Îmana yekî ji we temametî nabe, îmana we kêmasî tê de heye, demê ku hûn ne ji wan kesa bin, ew ê ku xêrê wek ku ji xwe re dixwaze, ji birayê xwe re nexwaze. Meyze bikin li vê dê Pêxember eleyhî selatû weselam girê nedaye, negotiye birayê te ê ku ji dê û bavê te û nedaye girêdan ku birayê te ew ê ku ji civaka te yan jî birayê te ew ê musulman yan jî birayê te ew ê ji hizba te. Pêxember eleyhî selatû weselam di vir de gotina biratiyê mutleq hiştiye. Birayê te yê însaniyet, Birayê te ê di qewmiyetê de, birayê te ê di civakê de ya herî bi kêm yanî girêdayî birayê te ê ku xwişka te ê ku şirîkê te di malê de ye. Fewhînganê wextê ku Esma van şîreta li keça xwe dike ji ber ku civak şiyar e. Civak wacîbatê li ser xwe nas dike û çawa ku heqê xwe jî di sikura civatê de nas dike. Jê re dibêje jê re bibe cariye. Ji ber ku dizanê muqabilê wê ne jî ew zilam wê jê re bibe xulam û kole. Jê re bibe erd, ji ber ku dizanê ê ku muqabilê wê jî wê ew zilam jê re bibe ezman. Esma van şîreta lê li keça xwe dike û jê re dê diyarkirin şîretekî gelekî ecêb. Mixabin. Yanî yanî van şîrete wextê ku li keça xwe dikê ev şîretê wilo îro di civata me de nemane. Ji keça xwe re dibêjê dibê jiyana xwe têkiliya xwe pê re bike bê bi exlaq û hej çavî wîna hebe ku çavî wîna her tim li tiştekî ciwan bikevê. Û hej defna wî jî hebe ku her tim bêhnekî xweş ji te bikê. Û hey jî hebe jî keça min demê xwarina wî na û demê razana wî na. Ji ber ku ku însan wextê ku birsî bê kontrola însan gelek cara winda dibê. Di musulmantiyê de li cem me pêxember eleyhi selatû weselam yanî şîretê li me dikê dibê îza hedera el îşaû wel eşa feqeddîmul eşa. Eger xwarin hazir bû dema limêjê de û mirov ketiye wê merhela birsîbûnê de Pêxember eleyhî selatû weselam dibê xwarinê ewlatir bikin, pê xwarinê pêş bixin li ser limêjê ji ber ku ew limêja ku mirov di hala birsîbûnê de bê wê mirov kontrola xwe û mirov esabekî dî bike. Dibêje keça xwe jî dibê hej xwe hebe demê ku zilamê te kêfxweş bê tu di miqabilî wî de xwe aciz nekê. Û wextê ku zilamê te jî aciz bê, tu wê vê cewê eksê pêr neke ku tu kêfxweşiyê pêr bikê. Û sirrî wîna jî bela neke, ji ber ku ku te sirrî wîna bela kir di nav civakê de ji xwe hê te re ev nuqte jî em ê li ser wêna taybet bisekinim eger Xwedê Teala emir da sibe mewdû'ê ku sirrê malê ji gerek ji malê dernekevê. Mixabin ev şîret zemanekî bûn. Yanî ev demê ku xelk demîrê wana şiyar bû, demê ku şermî di civatê de hebû. Îro dayik ne bi vî rengî ne. Şîretê zemanê nû eksê van çîrokan e. Dê îro ji keça xwe re didê diyarkirin demê ku keça wê ne cilê kilîlê lê dikin û li ber dergeh wextê ku derdikevê dibê keça min şiyar be gotina te bernebê dido. Û bere gotina te jî keçika min ê li ser gotina zilamê te bê. Keçika min ê şiyar ba, bere zilamê te weke nuglîstekê di destê te de bê, di tilha te de bê. Keçika min jî şiyar ba, eger ehlî wî na hatin, xwe nexweş bike. Ji bo xatir tu ji mesûliyeta baz dî. Û eger xeberek kire te, lê vegerîne xeberê bi di xebere. Û eger destê xwe li te hilda go şeqamekê li te de, lê vegerîne. Û eger te nikarîbû keçika min ê telefûna polîsa bike wî bi edeb bikin. Û eger ehlî wî nehatin, xizmeta wana neke û ji zilamê xwe re bêje, Ma ez xidama we me. Mixabin ev şîret û nesîhetê dayika 2019 de ne û ew bûn ew ê ku we his kirin ku jê re keçika min jê re bibe erd wê ji te re bibe ezman ew şîretên zemanê kevn bûn ew ê ku ji we re bûne xewn û nema van çîroka jî mixabin dibînin. Xwişkê min î hêja dayikê min jiyana zewcî ne Musabeqeke ku mirov tê de gerek întîsar bike. Jiyana zewcî meşrû'ek e. Di riya wê heyata zewcî de hûn dikarin razîbûna Xwedê Teala ji xwe re bênin. Di riya heyata wey zewcî de hûn dikarin cinetê ji xwe re temîn bikin. Ev na ji zilama re belkî peyde nabê. Ev xwe pêxemberê me eleyhi selatu weselam ev na ji jina re daye diyarkirin. Ev mizgînî daye jina. Guhdar bikin li hedîtha sehîh Îmamê Ehmed rîwayet dike ji Ebdurrehman kurê Ewf. Divê pêxember eleyhi selatu weselam gotiye, Eger keç yan jî jin li mêjê xwe ku Xwedê Teala li ser wêna ferz kirine kiriye û ferza rojîgirtinê ya meha Remezanê ew jî li ser xwe kir, şeref û namûsa xwe jî parast, biya zilamê xwe kir. Biya zilamê xwe kir ne ku hema biya zilamê xwe kir di her tiştî de, biya zilamê xwe kir bil me'rûf, biya zilamê xwe kir di wan tiştên ku şerîet û civak û tiştên bi aqilî, ne ew tiştê dervî rê. Ew tiştê ku der vî rê em tev jî ji we re dibêjin biya wî zilamî nekin, La ta'ate li mexlûqin fî me'siyetil xaliq, ti carî biya vî zilamî nayê kirin, lê biya zilamê xwe kir di wan tiştên ku di rê de ne, Pêxember eleyhisselatu weselam dibêjê mizgînî ji wê jinê re roja qiyametê jê re tê gotin derbas be biheştê ji kûjan deriyê biheştê ku tu dixwazî. Kûjan dergehê biheştê tu dixwazê derbas bê de. Ew ji kê re ye? Ew ji wan jina re ye, ew ji wan keça re ye, ew ê gon wesiyetê 2019 jî bîr dikin. Ew ê go dibêjê ez ne xidama we me, ew ê go gotinekê bi du gotina divegerênê, ew ê go xwe nexweş dike ji bo ji mesûliyetê xwe baz dê. Ev mizgîniya Pêxember eleyhî selatû weselam Ne jê re ye. Ev ji wê jinê re ye, ewa ku wacîbatê xwe nas dike û di eynê weqt de heqê ku xwe jî nas dike. Ewa ku şîreta ewil dayik lê dikir, jê re digot, digot bibe jê re cariyek ji bo ji te re bibe kole, jê re bibe erdek ji bo xatirê ji te re bibe ezman. Rast e, rawestin, rojeke dî ez ê van şîreta jî berê wê bidime xorta, ji bo xatirê hûn nebêjin me Hemid Sukra keça de ye, me Hemê Ji berê te hema te berê xwe daye jin û û keça û ma ka kur, ma ka zilam, tiştek sukra wa de nîne. Rast e, tiştek sukra wa de jî heye. Lê xala ku îro ez dixwazim ji we re bêjim, bingeha ku ez dixwazim ji we re bêjim ku seadeta wey zewcî mesûliyeta te bi tenê ye. Ez vê dixwazim ji te re bêjim. Rast e, seadet tiştekî muşterek e, zilamê te jî gerek tiştekî bikê. Lê ya ku ez dixwazim ji te re bêjim, gerek tu ne li bendê bê û tu ne ji wan kesên ku enanî bê û nîddiyetê bikê, eger bi min re kenî ez ê pê re bikenim. Eger da min ez ê dimê de. Û eger qut kir ez ê qut kim. Bi vî rengî hûn seadetê nayêne mala xwe. Ji ber vê yekê min ji te re got, mesûliyeta seadetê ya zewcî mesûliyeta te bi tenê ye. Ji bo xatirê gotin nîddiyetê bi zilamê xwe re nemeşênê. Ev bi vî rengî hûn ê karibin seadeta xwe bi rengekî mezin hûn derbas dikin di malê xwe de. Ji ber vê yekê jî gerek tu bihêlê zilamê te wextê ku hate mal, tu bihêlê bi hezkirin rûnê. Tu wî bihêlê bi zorê rûnê, ewa ku mala xwe bibînê malekî nexweş, werê ecele derkeve ji mal, eger tu wî bi zorê rûnênê, wê rûnê, lê wê jiyana te ji te re bike cehnema. Ji ber vê yekê ewa ku ez ji te re dibêjim mesûliyeta seadetê mesûliyeta te ye, bihêle zilamê te li mal rûnê bi kêfxweşî, bihêle zilamê te li mala xwe rûnê bi hezkirin. Ewa ku tu bihêle zilamê te bi zorê li malê rûnê, wê rûnê. Lê wê jiyanê ji te re û ji xwe re wê bikê cehneme. Ev ji vî rengî ku mirov bizanibê ku çawa mesûliyeta seadeta wî zewcî mesûliyeta wî na tenê ye. Eger tu zan dikê ku zilamê te gerek 24 saete ji te re amade bê, ji te re hazir bê, 24 saete ew ew xortê ku ji te hez dikir, ew evîndarê ku 24 saete memo bû ji zînê re, Yan jî siyamend bû ji xecê re, eger tu wê zannê bikê tu gelkî şaş î. Eger tu zan dikê ku gerek 24 saete gerek wilo balî wî murtah bê, bi nefsa wî murtah bê, ew na gelkî zehmet e. Her yek ji me wek ku çawa her yek ji we jî. Ev gotin ne ku ez yanî ez. zilama jî efû dikim ji ber ku siba yan du siba wextê ku ez berê xwe bidime şîreta bidime zilama ez ê eynê gotina ji zilama re jî bêjim jin ne 24 saete ji te re amade ye ku wekî melîkek cemalekî wekî bûkekê miqabilî te rûnê û destê xwe ji te re vekê ji ber ku her yek ji me wê wextin ser wî re derbas bin. Wextê zehmetiyê ne, wextê nefesa nefsa însan yanî bi zehmet derbas dibê, belkî zilamê te ji şixulê xwe hatiye, mudîrî wî ne, mesûlî wî ne, şêfê wî ne di şixul de gotinek jê re gotiye, hişê wî, mezacê wî hemi lev xistiye. Belkî musîbetek hatiye serî wî ne di şixulê wî de, ji şixulê xwe derketiye berî wî ne li malê ye, dibê goşte re yanî gulek jî anîbê. Lê bi rê de Gotinekî nexweş his kiriye yan jî bi rê de yekî ew aciz kiriye, ew gul jî avêtiye. Ji ber vê yekê bihêle zilamê te li mala te rûnê bi hezkirin çêtir e ku mal zilamê te bi zora xwe bi ne bi dilê xwe rûnê wê mala te ji te re bikê cehneme. Zilamê te aciz bû hatiye malê. Bêhna xwe jê re fire bike. Te jê sual kir, çi bi te re çêbûwe, got bela xwe ji min vekin, bela xwe jê vekin. Ne de ser rihî wî na, ille vê kîlîkê, vê deqê, vê saetê, vê saniyê gerek teqrîrekî mufesel bidê te. Ewa ku tu zan dikê gerek teqrîra mufesel bidê te. Di wê saeta ku ew yanî 15 20 şeytan lê siwar bûne, wê jiyana te bike cehneme. Bêhna xwe lê fire bike ji bo xatirê ku seadeta wey zewcî bi rengekî gelekî mezin bê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku jiyana we bi rengekî gelekî xweş bê, Xwedê Teala musîbeta û belaa ji nav we rake û heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.